Li gorî vekolîneka Zankoya Elmanî digel Rêveberiya Şînwaran li Dihokê li dûrgirekê şînwarî li gundê Basitkê li nêzîk bajarê Dihokê dîwarek derdûra girî heye ku mêjûya wî vedigere ji bo 2700 salan beriya zayînî. Dîsan hijmareka tabloyên nivêsînê li wê derê hatine dîtin ku mêjûya wan jî ji bo 1500 salan beriya zayînî dizivre. Vekolînê ew yek jî xuya kiriye ku bo yekem car li sala 1800 beriya zayînî rê gehiştiye vî girî û hatiye girêdan bi deverên din ve. Me gelek mewqeyên şwênewarî li Duhokê hey. Basifkêş êkeş wan mewqeet giring di zivrî te bo 2370 berî zayînî heta ku berdewam dibîtin teb'en heta serdemê îslamî. Dijin eve melikek li vîrî dijiya melikek. Bija vî melikî gelek kes bin destî de bîn. Bija ax bot înat min vêrê ev çêkirîn. Pişt hêştnî nekirin ku qesreka mazinan nîva vî girî hey. Di nava vî cihê şînwarî da gelek şînwarên serdemê Ekediyan hene ji wana jî vedîtina peykerê Neramsînê Xwedawendê Ekediyan li sala 1975ê ku mêjûya wî vedigere di navbera 2340 sala bû 2200 salan beriya zayînî. Duhok ji êk ji zengîntirîn yan em şên bêjin behdîna êk ji zengîntirîn cihên şînwarî ye ez ê li hizirê ne ku li Mezopotamya belku li dinyayê hemiyê. Ji ber komeka sedema yek ji wan ê serekî ew e ku mirovê kevin yanî em şên bêjin mirovê kevin yê fetra Neandertala fetrê berî wê û piştî wê jî yê fetra serdemê beriyê nû li vê deverê yê jiya. Ev cih girê Basitkê ye ku bajêrê şînwarî li sinûrê parêzgeha Duhokê dihêten Yasîn û ta niha jî navdartirîn cihê şînwarî ye li Duhokê. Di niha da jî prosesa lêgeriyan û înana derveya kelûpelan li vê derê berdewam e. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.